Xelkê Qamişlo, Tirbispî, Amûdê û Tilhemsê ên Kantona Cizîrê ku îro gihiştin bendavê sedema hatina xwe bilêvkirin, hin malbat tevlî zarok û xizmên xwe hatine û dibêjin, Em ê heya serkeftinê nobeta xwe li bendavê bidomînin, nûçegihana me Ciwana Cuma nêrînên xelkê girt, bi azlayfekî ji me re ragihand. Îro roja 113 yê ji nobeta li bendava Tişrînê ku gel bi coş, bi heyecan û moralekî gelekî xurt nobeta xwe li vir dewam dikin. Îro gelê Qamişlo hatiye. Qamişlo, Amûdê, Tirbespiyê û Tilhemîsê îro vê êvarê gihan vê derê. Piştî pênc roja gelê Kobanê çû û gelê Qamişlo niha nobet digire. Hevkarê min Ehmed Kabla dîmen bide xuyayîkirin ku biçûk û mezin îro hatine li ser vê bendavê nobeta xwe digirin. Ji zarokên biçûk bigire heta kalên ku kopal di destê wan de hatine li vir nobeta xwe digirin. Merheba ji te re. Ser çawa. Kurkê te biçûk e ev cara di duya ye tu tê bendavê hûn tên ji bo çi? Em hatine paristina welatê xwe bikin, ax û ava xwe bikin, hatine paristina YPJ, YPG, paristina wan bikin û heta nuqta ku xwîn laşê me demê ser bendava xwe bin. Baş e her bijî ji te re. Belê bînerên hêja rastê jî atmosfereke gelekî xweş e îro ku bi hejmarekî gelekî mezin gel hatiye. Merheba ji te re. Merheba merheba ser çava. Tu çend zarokê xwe hatine îro? Ez û pênc zarokê xwe. Xwedê wan ji te re bihêle. Çima evqa zarokê xwe te bi xwe re anî? Ê me anî bendava Tişrînê ji bo ew jî li me binerin, li şervanê xwe binerin, li karê xwe binerin, dîfaa erda xwe bikin, dîfaa bendava xwe bikin. Her bijî ji te re wala. Her bijî ji te re. Rastî jî bînerên hêja yê ku Taybet vê carê ji bajarê Qamişlo, Amûdê û Tirbespiyê hatine. Piraniyê xwe jî malbat in. Malbat bi giştî bi hev re hatine li ser bendavê. Yanî ji malbatê ne tenê kesek hatiye lê belê bi giştî tevî zarokên xwe nî biçûk jî hatine li ser bendavê nobeta xwe digirin. Hîn bêtir li dîmena binêrin li kelecan û heyecana gelên ku hatiye li ser bendavê nobetê digire. Bê bi çi coşê, bi çi heyecanê, bi çi kelecanê, bi sloganên Bijî berxwedana Qesedê, Bijî berxwedana YPJê em ê palpişt bin ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê. Niha gel nobeta xwe li ser bendavê dewam dike û ev e atmosfera roja 113 ji nobeta li bendava Tişrînê.